Bînerên var demê hewe baş bîtin salane digel hatina werzê zivistanê û barîna baranên bihêz û dirustbûna lafawan astengên hatinoçûnê bo şofêran û her dîsan asêbûna afrêjan jî dirust dibin. Dev sala jî de piştî keşnasiyê belav kirî ku dê baranên bihêz barin û her wisa egerên dirustbûna lafawan hene me seredana Rêveberiya Bergiriya Şaristanî li Dihokê kiriye. Berêz Eqîde Mafperwer Bêwer Ebdulezîz digel me de spas berêz bo vê derfetê te bo me da bo diyarkirin tîmên hewe hewe çi berhevî kiriye ji bo hindê asteng bi hewlatiyan dirust nebin. Belê gela bi xêr hatin. Rêveberiya Bergirî Şaristanî Parêzgeha Dihokê sîh tîm êxistine di haletê amadebaşiyê de. Her rêdaneka lafawê li cihetekê hebît, afrabûnek li cihetekê hebîtin. Me tîmê dixwe li balava kirine li wan cihetên salên par û pêrar ku ev ê çendîn sal e di plana Rêveberiya Bergirî Şaristanî de ser nexşeyê hatiye diyarkirin van ciheta av lê radibîtin. Tîmê dixwe me amade kirine li wan ciheta eger hat û haletekê lafayê peyda bû an afrabûnek peyda bû ku ev tîmet nêzîk bin zîtin wext bigehine cihê rêdanê û bişin kontrolê li ser bikin. Her wisa ku li vê re dixwazim hewlatiyên hêja jî agehdar bin her rêdaneka lafayê li cihetekê peyda bû peywendî bi jimara 115 bête kirin û her hewlatiyekî karekê ji fer nebît ku em ji layê Rêveberiya Keşnasiyê ve hatîn agehdarkirin vê hefteyê de rêjeka zora baranbarînê dê dest pê ketin. Ji bo hindê ku pêngavê baş hatîne havêtin ji layê Rêveberiya Bergirî Şaristanî Parêzgeha Dihokê û Rêveberiya Şarewanî û çendîn rêveberî dî hevkarî pêk ve av rêj hemî hatîne paqijkirin. Belê li vê re bila hewlatî ji dagehdar bin, kesekî karekayê ferş nebît, bila ji malê xwe dernekevîtin. Merim ji vê çendî jî ew e de jiyana we nekefte di metirsiyê de. Eger hat û jiyana kesekî kefte di metirsiyê jî de kesek hewlatî bi karê qurtarkirinê rabûn. Li vê re wextê zaroka dene ber sîngê xwe çend ya pêdiviya pişîtkekê zaroka ber sîngê xwe ve girê den yan jî bi qemselê xwe bi zincîrê girê den zarok nav dabîtin. Ne ku zarok destê we dabîtin ku ev li berî çendîn sal ev rêdane peyda bûye destê hindek hewlatiya bûn û çûne di nav avê de derbas bîne û hengav tîne ketîne tavê de û zarok ber de û ev zaroke çûye û giyanê xwe ji dest de. Vê re xwazim hewlatî dagehdar bin. Her wisa evê di malê de dikevine ser rîbarî jî eger hat û afrabûnek peyda bû demê karê qurtarkirinê radibin bila ban bane biçin. Yanî ne ku bidene nav avê de û destê xwe jî neyêxine werên karebê rê destê xwe neyêxine emodên karebê ji bo hin de jiyana wan nekefte metirsiyê de. Nûke metirsî li ser rîbarê hişke Rûmaye bi taybetî ew malê dimayîne li ser wî rîbarî. Belê ku ev e berî du sal e li dî biryara Serok Barzanî ku ev şiqe li ser van kesa hemî hatine dabeşkirin û ber mesahetê wî cihetê hatiye berfirehkirin ku hîç metirsiyek li wêrê nemaye û ev cihete jî hemî hatine paqijkirin. Belê dixwazim hewlatî jî agehdar bin ku çunku hindek cihet hene nizm in piş naorê yan jî em şibêjin tawariyê kevin ku li wan ciheta Cadet nizm in, bîtin egerê afrabûnekî yan jî bi egerê gilêş yan jî gelek ji hewlatê ji xwe jî harîkar e. Yanî wext demê baran barînek dest pê diketin gilêşê dixwe ber mayke dixwe dê kene tavê de. Ev gilêş hedê çî li ber cûkekê de pangêt yan jî di rîbarekê de pangêt av pangêtin û dete cadan dete hindek gereka rêdanê lafayê peyda dibin. Dirêj dixwazim hewlatî vî karî encam neden wextê Afrabûn peyda dibî çi xîz bî, çi ber bî, çi ber mayke dixwe nekene di avê de, xirkene li cihetekê heta rêveberiya şarewaniyê tê di vê gilêşî radiket û dihavêjîtin, de ev afrabûne peyda nebîtin û pêngavê di bajî hatîne havêtin, hemî hawlatiyan dildiya dikin ku pêş rengeke rêdanî lafayê peyda nebin, belê pa li vê re dixwazim hawlatî ji agehdar bin her rêdaneka lafayê peyda û peywendî bi jimara 115 bête kirin.